Rawêjkarê kompaniyeke Rûsî ragihand ku wê sîstemeke berevaniya asmanî li Sûriyê were avakirin wekî sîstemên ku li Yekîtiya Sovyet hatibû avakirin ku dihat naskirin bi bihêztirîn sîstema berevaniya asmanî li cîhanê. Vladimir Mixeyev rawêjkarê kompaniyeke elektronî li Rûsya diyar kir ku di dema dawî de sîstemên nû hatin Sûriyê ji bo bihêzkirina alavên bandorên elektronî yê Rûsî û alavên şerê elektronî jî. Mixeyev herwiha tekez kir ku sîstema nû dikare peywendiyên li pêlên Kurd rawestîne ku ev yek nahêle kesên ku derbasî asmanê Sûriyê bûne ku alavên xwe yên êrîşê yê asmanî û bejayî û deryayî jî kontrol bikin. Şêwermendê navborî herwiha bal kişand ser wê yekê ku sîstemê nû dikare balafirên çavdêriyê yên ku dixwazin çavdêriya rewşê li Sûriyê bikin rawestîne, herwiha dikare bombe û topên ku li ser wan balafiran e têk bidin. Mixeyev di dawiya axaftina xwe de got ku sîstema ku wê were avakirin dikare çavdêriya balafira êrîşker jî bike ku bi vê yekê rejîma Sûriyê dikare êrîşeke elektronî li ser wê balafira êrîşker encam bide eger pêwîst bû. Beriya niha jî Wezareta Derve ya Rûsyê tekez kiribû ku ji mafê Sûriyê ye sîstema S-300 ya mûşekan li ser xaka xwe belav bike ji bo berevaniyê di ber xwe de û bal kişand ser wê yekê ku hebûna wan çekan li wê deverê wê bêhtir cêgiriyê bide welat.